Em niha Panosê ne. Hîmê bajarê Panosê heya serdema Urartuyan jî diçe. Wê gavê navê wê Aladrî ye û navenda bawermendiya wan e. Deyşta pêşiya çiyayê Sîpanê Xelatê bintara girê Eznawur û girê Sor ava bûye ku rêzeçiyayên Qertewîn Panosê hemêz dike. Wan serdemên berîn yekî de li vir Evdalê Evdêl serdest bûye. Evdalê Evdêl dema hêj hemla diya xwe de ye bavê wî tê kuştin. Navê bavê lê dikin. Delalî mezin dikin lê dema mezin dibe, dibe delaliyê gulê, dibe pîşk dikeve pêsîra civakî. Hê jî Panosê behsa xeddarî û zulmkariya wî dikin. Ne bi tenê civakê, heywanan jî kiriye. Dil heye dora Panosê sûrekê ava bike, davêje ser Milazgirê naxira madekan hildide tîne. Hemû madek jî avis bûne. Pê van zindarên derrikî dikişîne, hemû madek berdavêje. Dema ku yek gurra wî neke xezaba xwe ser de dibarîne. Şorafa pênêr ser de hir dişîne û jê dide vexwarin. Tîne ber çemê xanekê destê piyê wî girê dide. Bi saetan, bi rojan disekine. Kesên gurra wî nekiriye. Mêş û moz dihedikînin û tîna diqele û wisa dimire. Ew kesê bê suc û bê guneh. Emrê Evdalê Evdêl têra çêkirina. Bedena dora Panosê nake. Dimire. Heft roja meytê wî li erdê dimîne, kes newêre here kurê wî Huseyn re bêje ku bavê te miriye. Ji heft roja şûnda gundê ziyaretê Şêx Ubeyd diçe huzûra Huseyn. Dibêje mîrê min serê we sax be, bavê we miriye. Kurê wî mirovekî bi aqil e. Zane ku ji ber zulma bavê wî civakê hin kesan sonda bavê wî xwarine. Saxiya wî de lê newêrin lê yê kirinên sosret bînin serê meytê wî. Dibêje şêxê min lê em çi bikin? Şêx jî dibêje ku em ê bibin gundê me ziyaretê li ber tirba Kalikê min Siltan Mihemed bispêrnaxê. Wê gavê kesê bêhurmetiyê neke. Wisa jî dikin. Tînin vê derê li ber tirba Siltan Mihemed dispêrinaxê. Li ber tirba Siltan Mihemed tim micêwir hebûye. Micêwir şevekê dibîne ku pîrek gora Evdalê Evdêl dikole. Diçe pîrê re dibêje, Pîrê tu çi dikî? Pîrê dibêje ku vî zalimî heft kurê min kuştin, heft bûkê min bihîştin. Wele ez ê meytê wî derxim. Ji dervayî dîrok, çîrok û gotegotan Evdalê Evdêl bûye mijara stranan jî. Di strana Sincarê Talo de em ji devê evîndara wî zulma Evdalê Evdêl dihesin. Sincarê Talo mirovekî egît e û tirsa wî tune. Fermanê dixwîne ji zilmê re. Kelemê pêş çavê Evdalê Evdêl e. Evdalê Evdêl bi mixanetî wî digire û zilmê jê dike. Em di wê strana Sincarê Talo de, di hawara dergîstiya Sincarê Talo pê dihisin ku dergîstiya wî dibêje Evdalê Evdal. Sincarê Talo mirovek heyf e. Wî berde ji ber va heft birayê min bigire. Dema ku ez ser Vê çîrokê dixebitîm mala wî ava. Lêkolîner Mihemedê Erzirmê ji min re têlgirafa Valiyê Bitlisê ya Mecîd şand ku sala 1899 de hatibû nivîsandine û têlgiraf dişîne Wezareta Hundirîn re behsa Sincarê Talo dike. Ev jî Sincarê Taloyî duyemîn e ku ew jî mêrxasek e bi yekîna xwe Di artêşa Osmanliyê re şer dike û tê kuştin. Bê evdê Evdêl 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 Delolo evdalo mala de şev doy şev hive hive rone Evdel mala de şev doy şev hive hive rone Lem bala xwe didaye şewq û şemalê didabû hêlîkone Di kolê reşî erebî de dişxule ez nizanim û me nizanim fenireyî Gelo nizanim çiraye çira done Şewq û şemalê didabû hêlîkone. Divê lingê min qerimî ji çûyînê ji hatinê ez ê herme dîtina Sincanî Talo Egîtê mêra. Dengê min ketiye ji gotinê çavê min kor dibû ji girî. Erdên mala te şewitiyan ji êvarê hetanî sibê. Gelo lingê min qerimî ser şirîtê kone, destê min qerimî li ser şirîtê kone. Delîlê ye ma. Bê yeman, yeman, evdal dibê ez evdalê. Evdêl Evdêlî ji mala Evdêlo dibê şewq û şemalê dabû hêlî kone. Ez ê difedilî midî qîzekê sekinî li hêlî kone bejne zirave gerdene hêlê lêve tinikin. Teşike mûşane li ser destane gulîke Hiriya spî ademî li ser zendane dibêje di rêz ser nosanî mêrada. Ji xwe re dicivîne delîlê yê ma.